Ji bo em bi ENKSê re diyalogeke neteweyî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de yan jî di Rojava de em pêş dixin. Ema dev ji dagirkeriyê bernedin, dev ji hevkariya xwe bi dagirkeriyê re bernedin, ji ber wê jî tevgera me biryar girt ku têkilî û hevdîtinê bi ENKSê re bi temamî bisekinîne. Eger ENKSê dixwaze tevlî pêvajoya Rojava bibe, fermo Peymana civakî derket, qanûna hilbijartina jî derket, weke tu serê te ey serê ey partî tevlî hilbijartina bibe. Yanî ew hevdîtinên me bi ENKSê re bi temamî ji ortê hatin rakirin. Hetanê ku hevkariya xwe bi AKP'ê re û bi dagirkeriyê re û dijîtiya Rojava derjê bernedin, diyalog bi temamî sekinîn. Eger dixwaze di Rojava de cihê xwe di nava rêveberiyê de bigire, fermo hilbijartin hene bila cihê xwe di nava hilbijartina bigire û tevlî va hilbijartina bibe. Yanî ew pêvajoya ku me dest pê kiribû, Em karê rojava li hevdu parve bikin, siyasetê parve bikin, diplomasiyê parve bikin, aborî, leşkerî parve bikin. Ev hemî ji ortê rabûn.